Vanên hêja di nûçeya di nûçe berê de me behs kir ku asayîşa Kantona Efrînê endamekî PDKSê berdabû ku sed û bêtirî jî 118 rojan girtî mabû li cem wan bi tometekê çend endamê dî jî girtî bûne û berdane û hinek jî li gorî PDKSê hîn di destê wan de ne. Ji niha mêvanekê me heye li Dihokê li stûdyoya me ya Rûdaw li Dihokê bi navê Siyamend Birîm ew berê girtî bûye û di destê Asayîşê de bûye û niha azad e li Duhokê ye. Birêz Siyamend dem baş, spas ku tu li gel me amade yî. Lê çima endamên PDKSê têne girtin û û hûn çawa hatine berdan? Dem baş kekê Dildar. Destpêkê azadî ji hemû girtiyên siyasî û hemû çalakvanên ku kar û çalakiyên xwe bi aştiyane dibin birêve dibin. Yanê em wek partî û li li Efrînê em gelekî dişuxilîn û me kar dikir û me me hêvî dikir ino em hizbê xwe fereh bikin û û kar û çalakiyê xwe pêş de bidibin. Ez nizanim çima was ew waqasa Yanî te'dey li me û li hevalê me didin yanî. Em hemî karê xwe bi aştiyane û bi demokratiyet em dikin û em wisa hêvî dikin yanî. Lê xuya ye ew vê vê tiştê her hinek bi sûcekî tên girtin. Em bi îrhabê em hatin tawanbarkirin. Hin hevalên me ji bo ku karên xwe, çalakiyên xwe li ser Facebookê yan li ser ragihandinê gotinekê dibin yan nêrînekê derdibirînin. A wisa ne yanê. Ez ez wisa texmîn dikim yanê her hinek bi mebest bi tuhmet na tên girtin cudayî hev di yanê. Lê hemû derew in û hemû jî ne cihê rastê ne. Baş e kek Siya me niha Cihê daxê yanê hîn hevalê we girtî hene di zîndanên asayîşê de? Belê, hîn sê heval me li Helebê digirtîne bi navê Şukrî Bekir û Ehmed Sîdo û Ehmed Sîno. Ew jî bêtirî sal û nîvekê ne li Helebê hatine girtin. Û li Efrînê hîn hevalekî me parêzer Îdrîs Elo hîn ew jî girtî maye û li ba wan e. Yanî ew dibên heta niha nabêjin li ba me ye lê em muteekid ne ji ber ku ew Yanî desthilatê ku li Efrînê hukm dikin, yanî ew berpirsiyar ne ji ber girtina hevalê me parêzer Îdrîs Elo. Belê ewên ku hatine girtin çima hatine girtin bi taybetî ew hevalê ku nû berdaye bi çi tometê hatibû girtin û çawa hat berdan? Ewna ji çarê roja çarê meha 12 de 2014 de hatin girtin. Ew jî piştî serdana Pêşmerge Îbrahîm Kurêş ji Efrînê re û serdana wî ji malbat û diya xwe yê nexweş re hat girtin û dû re yanê bi wê tuhmetê Hevalên me biraziyê wî yê Mehmûd Kurêş û Lezgîn Berekat gotin ew ê amadehiyê ji xwepêşandanan re bikin û li ser Facebookê û li ser ragihandinê gotina dibêjin û a tehmetî wisa ne yanê. Mixabin yanê. Çima ew wisa dikin yanê? Madamî ev xwe wek kesên demokratî xwe ferz dikin. Îdare. Berê têne haydarkirin ku biçin serdana asayîşê bikin yan hema tên digirin û dibin yan çawa awayê girtinê? Cihê daxê ye mamoste. Gava yanê di destûrê van de di girêbesta vanî civakî de dibêjê nabe nabe her kesek 24 saete were girtin bêyî ku ruxsetek ji niyabê li amê de hatibê girtin. Lê ew mixabin her hinek bi rengekî tên girtin, hinek bi ber bin perdê şevê de tên girtin, hinek derin bi 20 heval û asayîş derê wan ji mal de digirin ya ji cihê karê wana digirin û dixin zîndanê. Baş. Heta demekê li xwe nanin eno gavna li ba me ne. Belê. Baş. Endamê Komîteya Herêmî ya PDKSê ku berê ji bala Asayîşa Efrînê vegirtî bû, birêz Siyamend Birîn û gelek spas bo te. Dem baş.